Di serdana xwe ya Bakur Rojhilatê Sûriyê de serkirdeyê Fermandariya Navendî ya Amerîkî CENTCOMê General Michael Kurilla rêxistina Dewleta Îslamî DAIŞ wekû artêşeke di girtîgehê de bi nav kir. Wî got eger ev grûp azad bibe dê bibe metirsiyeke mezin li herêmê û li derveyî herêmê jî. Ji bo agahiyên bêhtir û şîrovekirina vê mijarê niha Doktor Ferîd Se'dûn şîrovekarê siyasî ji bajarê Qamişloyê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Doktor Ferîd, hûn vê axaftin û nirxandina Kurilla çawa şîrove dikin? Anku DAIŞ ev grûpa têkçûyî çawa dikare bimîne artêşek li herêmê? Roj baş yanî bi rastî me dubare kiriye me gelekî anî ser ziman yanî ev kampên geana ka bûne weke zindana ji DAIŞê re ew kampanan di me de yanî wek rojeke yanî wek bombeyeke demkî yanî wê rojekê ji rojan wê bê teqandin wê ev kesana der bibin dema ku der bibin yanî gelek alavên wana hene roleke mezin roleke xerab û wêranî di hundirê Rojavayê Kurdistanê de pêk bînin ji ber çi ji ber yani em lê dinerin ev kampên hanê ge anaka yanî ev zindanên ge malbatên DAIŞê tê de ne bi salan çêbû û di hundirê van sala de jî yanî gencên wana mezin bûn yan hinkî nû çêbûne nefşekî nû çêbûye ewana jî ew kesana tên perwerdekirin li ser destê DAIŞê ji ber kesên di hundirê kampê de yanî yanî mixabin yanî kamp bi xwe bûye weke weke sîstemeke bûye weke rêxistineke ji DAIŞê re yanî xwe tenzîm kirine xwe birêve birine saziyên xwe çêkirine di hundirê van kampan de û xweş jî yanî bû zelal bûye û hatiye eşkerekirin ge ewanan zarokên xwe gencê xwe perwerde dikin li ser raman û li ser dêrçûyên DAIŞê ji ber wilo jî yanî ewana yanî xwe dibînin ge wê rojeke ji rojan wê evana derên û divê amade bin dema ku derketin nav xelkê dema derketin dervîn dîwarên van kampan karibin jiyaneke nû bibînin û ew jiyana hanê jî li gor ramanên wana li gor yanî em karin bêjin ew ew helwestên tundeyî ge baweriya wana pê tê li gor wêna bijîn û dewleteke nû ava bikin. Belê yanî me dît niha di rapora berî vê de ku çawa desthilatdarên xwecihî hewl didin ku di çarçoweya hindek program de ev ciwanên ku em bibêjin zarokên DAIŞê ne wan carek perwerde bikin û ew em bibêjin mejiyê ku ji aliyê DAIŞ DAIŞê mejiyê wan ku hatiye şuştin careke din perwerde bikin û ji nû ve daxin nava civakê. Tu dibêjî yanî ew program têrê nakin ku heta careke din ev îdeolojiya han xurt dibe li van kampan? Yani biner ev îdeolojiya hanê yan ev ramanên li ser mezin bûn û li ser perwerde bûne ev ya ramanên bi sedên salan 1400 salê wana çêbû. Yani ji destpêka xewarica di hetanî roja îro ev qonaxên dirêj di dîroka îslamî de derbas bûye û kesên tunde û kesên yanî nerînên terorîstî hatine avakirin û amadekirin. Di rojekê de, di 10 roja de, di salekê de, 12 tu nikare mejiyê wana biguhere ji ber evaya mejiyê miletekî yanî bi rastî perçakî mezin, nefşekî mezin ji miletê îslamî baweriya wî na bi van ramanên hanê tê û li ser wa ramana hatî kedîkirin, hatî xwedîkirin. Tu nikare ji mejiyê wana derxi bibe hesanî û rêveberiya xweser jî yanî dema ku bixwaze ku vê guhertina hanê çêke ku alîkarî pêr nebe ji aliyên na yani ji aliyên saziyên navdewletî bi tena xwe nikaribe yani wê karibe çenda em dizanin yani ev bi 10,000an di va kampa de yani pirên wana yani rêjeya herî bilind ew zaroka û ciwanan di hundirê va kampên hanê de belkî 50-60 hezar kes ji vana hene wê çawa rêveberî bi tena xwe wê karibe yani bi kar û barê perwerdekirina wana wê rabe ez dibêjim eva alîkariyek navdewletî jî divê wê saziya navdewletî alîkar bin hetanê ki karibin vê mejiyê hanê biguherin ewa jî sal jêr divên sazî jêr divên civat jêr divên akademisyen jêr divên yani gelek alav jêr divên hetanê ki karibin vî mejiyê hanê biguherin wilo bi hesanî nayê guherin. Baş e Doktor Ferîd yanî Amerîka ku bi xwe vê metirsiyê derdixe pêş yanî ku dibêje ev artêşeke lê di girtîgehê de dema ku azad dibe dibe artêşeke wek dikare careke din wan herêman kontrol bike yan jî dagîr bike. Wê demê Amerîka bi xwe yanî rêveberiya xweser desthilatdarên Kurd bi awayekî taybet çi ji Amerîkayê dixwazin ku tu dibêjî behsa hewlên navnetewî dikî. Amerîka çawa dikare serkirdayetiya van hewlan bike û nehêle ku ev grûp geş bibe? Ême yani wek rêveberiya dayî xwe yanî kirin yani gerek dadgeheke navdewletî heba li vê devera hanê ji bo karîban yani va kesa. Piştî dadakirina wana yanî rêke ji wana bibin ya vegerin welatê xwe, welatê wana wana radestî xwe bikin. Ev tiştayê ji hetanî roja îro na bi gelek welatên wana hene va kesana naxwazin, naxwazin wana vegerînin cem xwe û li deverên wana îca di nav welatê wana di xerabiya bikin ya bi karên terorîstî rabin. Fe ev ya jî dibe pirsgirêkeke di nerîna me de. Amerîka bixwaze alîkar be ne bes Wanê dorpêçkirina va ya va girtîgehayî yanê ne bes e parastina va girtîgehayî ewa divê alîkar bin bê me çilo karibin ji vana xilas bin yanê çilo dawiya vana bê hetanî anaka jî ew alîkarî tune ne ji aliyê Amerîka bû ne ji aliyên dewletên yanê êgê hema bi kêmasî em bêjin yanê êgê cem wana tiştekî balkêş e giring e metirsîneke li ser ewlehiya wana çêdike hetanî roja îro ewana Ne piştgiriya rêveberiyê nakin ku karibin yanî dawiya vê DAIŞ'a hanê bê. Ji ber wilo jî yanî îro ji Amerîka tê xwestin ev karê hanê yanî perçe perçe bibe yanî ji hevdu cuda bibe. Ê mezinî ku di zindana de ne wana bên ber dadgehanê yanî û bên rêkê ji wana re bê bên yan radestî welatê wana bikin yan wana bavê zindanên deverên di yanî ne di rojava bi xwe de bin. Ê genc û xort û zarok bin yanî zarok Wana bişînin perwerdeyê wan bişînin dibistanan, ciwana rêkê ji wana re bînin, saziya ji wana re bibînin ji bo bên perwerdekirin ji niv re. Ev karê mezin yanî weke me got bi dehhezaran e rêveberî bi tena xwe nikaribe. Divê piştgirî navdewletî hebe û nemaze Amerîka li vir e yanî û Amerîka dibêje metirsînekê li ser ewlehiya Amerîka bi xwe çêdikin divê çavdêrî Belê her hal divê hewlên hevbeş hebin di vê derbarê de. Doktor pirsa min a dawî di vê derbarê de li ser asta civakî hûn li xwe li erdê ne li wê derê li ser asta civakî Ew metirsiya han di nava civakê de diyar e, yanî em bibêjin rast di kampan de ev metirsî renge hebe bes li derve tiştekî wiha heye, yanî te hest heye ku ew ê werin himbêzkirin eger careke din werin azadkirin? Yanî li gor gihatî dubarekirin û serpêhatiyên gi devera me de çêbûne, dema ew kesana zindana direvin ya rizgar dibin û vedigerin nav êlên xwe, nav eşîrên xwe, Dinarin wana himêz dikin. Yanî me wek me got yanî ev ramanê nihanê belavkirîne di nav milet. Yanî miletê misilman baweriya wî ne yanî nifşeke mezin em dibêjin baweriya wî ne bi van ramanan tê. Ji ber wilo jî dema ku evana ji xwe rêkê dibînin û dermasî nav milet dibin zû tên himbêzêkirin. Nemaze ji aliyê eşairê vê di aliyê Feratê de di wê devera hanê de yanî devereke Belê nerîna te gihîşt ez dawa lêborînê dikim Diktor Ferîd dema me kêm e. Diktor Ferîd Se'dûn şîrevakarê siyasî tu ji bajarê Qamişloyê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo van agahiyan.